Hezkirina Xwedê. Hezkirin yek ji van nîmetên herî mezin e ku Xwedê daye mirovan. Xwedê mirov wisa afirandine ku dema hez bikin û ji aliyê hinekê din ve bên hezkirin kêfxweş dibin. Her wiha ji ber dostî û nêzîktiyê bextewar dibin. Serkaniya heqîqî ya kesên bawerî bi Xwedê anîne, peyreviya wan binecih ya ji Xwedê re ye. Wan bawermendên ku dizanin hêza Xwedê, guca Xwedê têra her tiştî dike û hekîmê hemû gerdûnê tenê ew e. Hezkirina wana ji Xwedê re hêj xurttir dibe. Pêxemberên Xwedê ji ku ji mirovan kesên herî qenc û exlaqxweş in. Mirov gazî hezkirin û nêzîkatiyê kirine. Ji şeytanê kevirandî xidispêrê me Xwedê. Bêje, Ez ji ber vê yekê ji xêncê hezkirina mirovtiyê ji wê de heqdestê naxwazim. Amaca vê belgefîlmê ew e ku carekî dîsa girîngiya hezkirina Rebbê me yê Xwedê, rehmeta bêdawî ye û hezkirina wî ya ji mexlûqên xwe û ji bawermendan bîr bixe. Divê hemû mirovên xwîyîvijdan hin li dinyayê dest bi tehmkirina hezkirina cinetê bikin. Bi vefa û hezkirin ji Rebbê me yê dost ku veliyê me yê tenê ye û her wêya bi bawermendan re pêvandiyê dayne. Xwedê hemû xaşikên mirov dane wî. Dema kesek îkrameke piçûk li mirov dike yan ji qenciyekê lê dike, ji ber wê kirina wî ya rind kêfxweşiya xwe jê re nîşan dide. Kesê nexweş û hevcedar ji ber minnetdariyê ji wî kesî xizmeta wî dike re hurmet û hezkirina xwe nîşan dide û li hember wî qenc tev digere. Ji bo hemû qenciyên wî her dem spasdarê wî ye. Li belê hinek mirov rastiyeke pir girîng ji bîr dikin. Yê mirov dide şakirin Xwedayê mezin e ku nîmetan dide wî. Di wê kesê ji ber alîkariya mirovekî jê re sipas dike, ji bîr nake ku yê ku ev hesta alîkarinê daye û bê wî avayê rehma xwe gihandiye wî Xwedê ye. Loma lazim e ew ji Xwedê hez bike, jê re hurmetkar û minnetdar be. Xwedê Teala di ayetekê de vêya ferman dike. Ji şeytanê kevirandî xidispêrî me Xwedê. Bê guman milkê asûmanan û erdê yê Xwedê ye. Sax dike û dimirîne. Û ji bo we xêncê Xwedê ne dostek heye û ne ji alîkarek. Ka em li ser nîmetên Xwedê dane me bifikirin. Ew me ji tiştên xetere diparêze. Dema em nexweş dikevin bi vesîleya doxtir û dermanan şîfayê dide me. Vê hevaya pakîj a ku em hildikişinîne hundirê xwe, şiliya li erdê dibarîne. Ber û berhemên cûrbecûr yên ji erdê hêşîn dibin. Ruhberên kêfa me jê re tê. Ava ku çavkaniya jiyanê ye sereke ye. Û hemû nîmetên din ên li dinyayê bêyî em zehmetiyeke piçûk ji bikişînin tên ber destê me. Ew nîmet hemû ji me mirovan re bi avayê herî rind û minasîb afirandiye. Heke Xwedê bixwesta li ser rûyê erdê tenê cureyek xwarin çêdibû. Dibe ku me qet ji tema vê xwarinê ji hez nekirîba. Li Xwedê bi rehm û şefqeta xwe ya bêdavî gelek xwarinên cûrbecûr yên xweş û tema wan ji hevdi çêtir xuliqandine. Li ser ruhberên Xwedê afirandina xaşikên cûrbecûr hene. Bo nimûnê heyvanên sernerm yên mîna hesp, hêştir û kûçikan alîkariyê mirovan dikin. Heyvanên kedîkirî yên mînan çûk û pişîkan ji xwedî taybetiyên rind ûn xwe didin hezkirin. Bo nimûne tutê evîn. Ew çûka piçûk dengên mînan dengên mirovan derdixe û xeber dide. Ji rengên hêşîn, zer û kesk in teqlîd teqlîn xwedî dîmanekê pir bedev e. Ew candarên piçûk in ku ji ber hezkirina mirovan şa dibin. Ji wan xaşikiyên ku Xwedê seba me afirandine. Candarên ji xêncî însan taybetiyên xin ferq nakin. Kêwrîşkek nizane çiqasî şîrîn e û wisa dijî. Perperokek hay ji simetriyê neqş û ahenga li ser perên xwe nîne. Teyrê tawusê şahesereke sêvirandî ye xaşikiyê di xuliqandina xwe de fehm nake. Ew candara ku bi reng, neqş û simetriya doçika xwe ve ji dîmanên dinyayê yên herî xaşik yekê nîşan dide. Ew ji bo ku mirov hêza Xwedê ya afirandinê teqdîr bikin ji nîmetên xuliqandî yek tenê ye. Belgên gulekê fevqalade bedev in. Rûyê belgan mîna qedifiyê nerm e. Her çendî ji xuliyeke bi herî û reş hişîn dibe jî ji rengên sêrûştiyê yên herî xaşik û jîndar pêk tê. Bi behna wêya ye pêhemba wê her dem teze dimîne û mirov jê zevqê hildidin. Û teknolojiya dinyayê ya herî pêşketî ji nikare behna wê teqlîd bike. Tiştên me heta vê derê temaşe kirin ji nîmetên Xwedê qismekî pir hindik e. Hemû xweşikên ku em li der dorê xwe dibînin ji rehmeta Rebbê me yê mezin û Teceliya navê wî yê sanî ango hunerkar in. Ji bo hemû mirovên difikirin ev xaşikiyana ji bo em ji Rebbê me yê em xuliqandîne re şukir bikin û hêza wî ya teqdîr bikin wesîle ne. Di ayetekî Quranê de vêya tê fermankirin. Ji şeytanê kevirandî xidispêrê me Xwedê. Hin gelek cûrereng hene di erdê de çêkiriye. Bêguman di wê de ji bo qewmeke pê bîr tîne û difikire ayet îbret hene. Hemû mirov di bin parastina Xwedê de ne. Hemû mirov neh mehên xwe yên ewil di cîkê gelekî bi ewle de derbas dikin. Di malzaroka dayika xwe de. Di wê derê de ti zirar nagihêje zarokê. Piştî welîdinê xwarina ji bo wî ji hatiye amadekirin. Şîrê dayikê. Ji destpêka dîroka mirovî ya vir vê ev nîmetana ji bo her mirovî amade bûne. Bedena her mirovî heta bimire bi xêra wê pergela bêkêmasiya ku Xwedê xuliqandiye tê parastin. Ew bedena mirovan ya ku gelek însan dibêjin qey ya wana ye, ti hakimiyeta wan li ser tune ye. Bo nimûne dil, heta dawiya jiyana mirov bênavber dixebite. Li mirov ji bo wê bide kirinê ne mecbûr e tiştekî bike. Heke mirov tenê karê emrê xebatê bide dil ji heyata wî de gelekî bi zehmet bibiya. Lêvra wê hingî nikaribû razê xwarinê bixwe. Di biketa rewşeke wisa ku ji xêncî emirkirina dil de ti kar nekiriba. Dema mirov vê yekê ji bo hemû pergelên bedenê bifikire di derkeve holê ku kontrolkirina bedena mirov ne mimkun e. Ji ber vê hindî mirov bi hemû tiştên xwe vê hewcedarê Xwedê ye. Xwedê di ayeteke xwe de vêya qala wê rastiyê dike. Ji şeytanê kevirandî xidispêrî me Xwedê, gelê mirovan. Hûn hewcedarê Xwedê ne. Xwedê ew xenî ye, hewcedarê ti tiştî nîne. Hemîd e, layiqê pesnê ye. Divê mirov li ser wan hemû pergelên bêkêmasiyên Rebbê me daye wî bifikire. Pê bîr bîne ku her dem hewcedarê Xwedê ye ku ew afêrandiye, heyat daye û dide jiyanê. Lazim e û bizanîbe heke Xwedê naxwaze nikare bîna xwe bide û bistîne. Di Quranê de Xwedê Teala wêya qala xuliqandina mirov ya hêja dike. Ji şeytanê kevirandî xidispêrî me Xwedê. Ey mirov! Çi tiştî tu li hember Rebbê te yê Kerîm xapandî? Wî tu afirandî û tu rêk û pêk kirî, mutedîl kirî. Di kêjan rengî û rûyî de xwestî be tu çêkirî. Her însanê ku bi vijdana xwe ve bifikire di ji ber van heqîqetan hîn bêtir û zêde ji Xwedê hez bike, li gor fermanên wî tev bigere. Her wêya ti cara ji bîr neke dostê wî ya yê herê nêzîk Xwedê Teala ye. Hemû tiştên Xwedê afirandine yên herê xaşik û bi xêr in. Xwedê her tiştî ji boy xêrekê diafirîne. Di bûyerên xîrab tên xuyan de ji gelek xêr, rind û hikmetên Xwedê afirandine hene. Xwedê di ayetekê de vêya qala wê heqîqetê dike. Ji şeytanê kevirandî xidispêrî me Xwedê. Dibe ku di gel tiştek xweşa we nayê ji qenc be. Tiştek ji xweşa we bê ji nerind be. Xwedê dizane Hûn nizanin. Ew muyîmînên vê rastiyê dizanin dema tiştek tê serê wan pê razî dibin. Dizanin Xwedê ji boy wana herî bi xêr û herî baş afirandiye. Loma Xwedê bi hezkirin û pesin pê bîr tînin. Xwedê barê giran li mirov nake. Ji wan ya hêsan dixwaze. Li gor exlaqê dînî Rebbê me yê mezin emir kiriye jiyan pir hêsan e. Hemû îbadetên di Quranê de hatine emirkirin di wê astê de ne ku her mirov dikare bike. Xwedê ji bo wan kesên taqetê wan nagihêjê ji gelek hêsanî çêkirine. Xwedê di ayataka xwe de wêya qal dike ku dînê wêya çawa hêsan e. Ji şeytanê kevirandî xidispêrê me Xwedê. Wî hûn hilbijartine. Di dîn de ji bo we ti tengasî çênekiriye. Wekî dînê bavê we Îbrahîm. Xwedê wan mirovên li gor dîn dêjin li axretê bi cinetê mizginî dike. Di Quranê de vêya qala vê rastiyê tê kirin. Ji şeytanê kevirandî xidispêrî me Xwedê. Rebê wan ji cem xwe de ji boy wan rehmeteke, razîbûneke û bêhûştin ku tê de nîmetên berdewam hene mizginî dike. Ew ê di wê de hetê hetêyê bimînin. Bêguman li cem Xwedê ji xelateke mezin heye. Xwedê kitêbên heq yên mirovan ji tarîtiyan derdixin ronahiyê şandine. Kitêba îlahî ya dawîn Qur'ana Pîroz rêberek e di heta qiyametê rê nîşan bide. Di destê mirovan de hebûne rêbereke bi vî avayê bêkêmasî û bêqusûr nîmetekî mezin e û hêsanî ye. Xwedê di ayeteke xwe de ji bo bawermendan mu'mînan vêya qala girîngiya Qur'anê dike. Ji şeytanê kevirandî xidespêrî me Xwedê. Me ji te re kitêbek vekî diyarkira hemû tiştan ji mislimanan re ji vekî hidayetek, rehmetek û mizginiyekê daxist. Xwedê ji bo dînê wî teblîx bikin pêxemberên xwe dişîne. Ew ji bo mumînan bûye lûtfeke mezin. Pêxemberên Xwedê mirovên pir bi şifqet ji bo mumînan dilovan, parêzvan, berkeftî û fedakar in. Ji mumînan re bûne nimûne rêya rast nîşanê wan dane. Di ayeteke Quranê de tê gotin ku pêxember ji bo mumînan nimûneyên baş in. Ji şeytanê kevirandî xidispêrî me Xwedê. Bi sond ji boyê we ji boyê wanê vegera bal Xwedê we û roja axiretê hêvî dikin û Xwedê gelekî zikir dikin di pêxemberê Xwedê de nimûneyeke pir rind heye. Her kesê xwiyî hiş û xwiyî vijdan ji ber hemû nîmetên Xwedê daye her dem ji Xwedê re şukir dike û ji dil û can bi hezkirin teslîmê Rebbê me dibe. Xwedê tobeyan qebûl dike. Bexşandina Xwedê bêhed e. Di ayeteke Quranê de Rebbê me wêya qala vê rastiyê dike. Ji şeytanê kevirandî xidispêrî me Xwedê. Heke ji ber zilma wan Xwedê hesab ji mirov bipirsiya li ser wê dinyayê ji ruhberên ti tişt nedihîşt. Li wana heta demeke navlêkirî paşva dixe. Mirov mexlûqekî xetekar e. Dibe ku hinek caran li hember fermanên Quranê şaşiyan bike. Heke ji ber kirinên xwe yên şaş poşman bibe û tobekar be, Xwedê wî efû dike. Her mirovê ji Xwedê ditirse ji ber hemû gunahên xwe çi mezin çi jî piçûk dikare tobe bike, ji wê efûyê bixwaze. Dikare ji wê hêvî bike ku gunahên wî bibaxşîne. Di ayeteke Quranê de tobeya ku Xwedê di qebûl bike wêya tê nasandin. Ji şeytanê kevirandî xidespêrî me Xwedê. Tobeya ku Xwedê qebûlkirina wê hildaye ser xwe ya wan kesanê ku bi nezanî nerindiyê dikin, paşê zûtirkê tobe dikin. A Xwedê tobe poşmaniya evên vêya dipejirîne. Xwedê alîm e, hekîm e. Xwedê ji boyê mirovan deriyê tobeyê vekiriye. Bi vê avayê ji wan re derfetê ji cehennemê xelasbûnê pêk aniye. Ew yeka ji nîşan dide ka merhemeta Xwedê ya ji boyê mirovan çiqasî zêde ye. Li rastiyek heye di wê ti cara nayê jibîrkirin. Çaxê mirin hat, heke wê demê tobe bê kirin ewa nayê qebûlkirin. Di Quranê de vêya tê fermankirin. Ji şeytanê kevirandî xidispêrî me Xwedê. Tobe ne ya wan kesanê ku nerindiyan dikin, dema ji wan yek dikeve ber mirinê dibêje a min bera niha tobe kir, ne jî ya ewên ku bi kafirî dimirine. Me ji bo ewên vêya ezabekî dilsoj amade kiriye. Xwedê parêzkar e û alîkarê wan kesan e ku di riya wî de ne. Her kesê ji dil û can berê xwe dide Xwedê, di riya wî de her dem dibîne ku Rebbê me wî diparêze, zêrevanî û çavdariya wî dike. Xwedê di hemû karên bi dilekî pakîj ji heramiyê dûr û li gor helaliyê tên kirin di rê li ber wan dike, karê wan hêsan dike. Xwedê Teala di Quranê de di gelek ayetên xwe de ve'd kiriye ku Dibê yeqîn alîkariya mumînan bike. Ji wan ayatan hinek ew in. Ji şeytanê kevirandî xidispêrî me Xwedê. Û li ser me heq e ku em alîkariyê wan ê bawerî anîne bikin. Gelê mumînan! Heke hûn alîkariyê dînê Xwedê bikin, ew ê ji alîkariyê we bike û piyên we saxlem bike. Xwedê cevaba duayan dide. Rebbê me yê Xwedêyê merhemeta bêhed, ragihandiyê ku di bersêva hemû dua û lavayan bide. Di ayetekê de Xwedê Teala vêya ferman dike. Ji şeytanê kevirandî xidespêrî me Xwedê. Û heke bendeyên min ji te min bipirsin ji wan re bêje, Bê guman ez zehf nêzîk im. Çaxê dua dike ez duayê kesê dua dike dipêjirînim. Wê ca bira bidine pey benga min û bi min baver bikin da ku riya rast bibînin. Xwedê hemû daxwazê mirov dibihîze. Hemû fikrên di hişê wî de dizane. Dema li gor rizayê Xwedê tev bigere, helal û heramên wî bizanibe, beyê astengkirîn her tiştî dikare ji Rebbê me bixwaze. Ji boyê Xwedê pir hêsan e daxwazên mirov pêk bîne. Heke Xwedê bixwaze, mirov çawa bixwaze wisa xwesteka wî ya pêk tîne. Yan jî heke daxwazê wî ji boyê wî bi xêr nebe, bi avayekê din bersiva duayê wî dide. Dema mirov bizanibe ku Xwedê di bi avayê herî qenc cewaba duayê wî bide, wî hingî hezkirina bawermend ya ji Xwedê re zêde dibe. Mumîn dizanibe ku Xwedê her dem li gel wî ye, wî dibîne, dibihîze. Wî çaxî teslîmiyet û peyreviya wî hîn xurt dibe. Xwedê Xwedayê edeleta bêdavî ye. Her mirov dixwaze jê re edelet bê kirin. Hurmeta kesên bêedelet tê girtin. Gava kesek bi edalet be, ew nîşan dide ku ew însanekî xwiyê exlaqê hêja ye, dirûst û dilsoz e. Xwedê Xwedayê edeleta bêdavî ye. Ew hemû biryarên xwe bi edalet dide. Hemû mirovên di dîrokê de jiyane li cem Xwedê berdêla xwe a heq kirine hildane. Ji wê şûn de ji kê bê jî di dîsa bêyî kêmasî berdêla xwe bistîne. Xwedê di ayetên xwe de beyan dike ku roja axretê edaleta wî di bêkêmasî tecellî bike. Ji şeytanê kevirandî xidizpêrî me Xwedê. Wê roja ku em ê her koma mirovan bi îmamên wan ve gazî bikin, êdî kitaba kê li milê rastê bê dayîn, ew ê kitabê xwe bixwînin û bi qasê takî ji neheqî ji li wan nayê kirin. Bêje. Rebbê me di me komê cem hevdi bike, paşê di navbera me bi heq ji hevdi biqetîne. Ew Fettah e, bi heq hikûm dike, heq û batil ji hev dixe. Alim e. Bawerî anîna bi edaleta Xwedê ji bo bawermendan dibe vesîleya teslîmiyeta bi Xwedê, bi hezkirin û bi ewlehiyeke bêdavî. Di wê hezkirina Xwedê û tirsa Xwedê li gel hev bê. Kesekî ha ji van heqîqatan hebe ti cara ji mirovên ûn yan ji ji hêzê din ti tiştî hêvî nake. Dizane hemû alîkarî ji Xwedê tê. Hemû tiştan ji Xwedê dixwaze. Gava serkeftinekê bi dest dixe berê xwe dide Xwedê û ji wî re şukir dike. Ji ber alîkariya wî dibe minnetdarê Xwedê. Bi hezkirinekî ji dil bi coş bi wî de tê girêdan. Ji şeytanê kevirandî xidispêrî me Xwedê. Gelê mumînan! Heke hûn ji Xwedê bitirsin, ew furqanê, firasetê ji hevdiderxistina heq û batil dide we û xerabiyên we dînê xême û we dibaxşîne. Xwedê Xwedayê lutfa mezin e. Bawermendê ji Xwedê hez dike ezabê wî yê bêdavî. Yê li axiretê wekê pêwîst e teqdîr dike. Di her kêliya jiyana xwe de, di hemû karên xwe de bi dillerzî ji Xwedê ditirse. Di Quranê de vêya qala wê tevgerî tê kirin. Ji şeytanê kevirandî xidispêrî me Xwedê. Ji Rebbê xwe yê ji ser xwe re ditirsin û ji wan re çi bê fermankirin wê dikin. Xwedê Teala di ayeteke Quranê de vêya mizginiyê dide wan bawermendên ji zatê wî ditirsin. Ji şeytanê kevirandî xidispêrî me Xwedê. Ev ên bi xeybê her çendî wê nebînîn ji Rebbê xwe ditirsin. Ji bo wan mexfîret û xelateke mezin heye. Kesê ji Xwedê hez dike ji pêxemberan û mumînan jî hez dike. Mumînên ji dil berê xwe didine Xwedê ji ber pêwîstiya hezkirina Xwedê ji însanan jî hez dikin. Ew hezkirin ji binê wî ji îmana wî kesî, exlaqê wî rind û teqwaya wî pêk tê. Bawermend bi hezkirineke mezin ji wan pêxemberên ku Xwedê bi exlaqê wana hêja ew ji hemû mirovahiyê re kirine nimûne û ji bawermendên salih hez dikin. Di ayetekê de vêya behsa wê rastiyê tê kirin. Ji şeytanê kevirandî xidispêrî me Xwedê. Dostê we her Xwedê ye, Resûlî wî ye. Ew bawermendên ku bi rûkûkarî nimêj dikin û zikatê didin. Pêxember ji mumînên herî qenc in ku Xwedê her zêde ji wan hez dike û herî pir ew nêzîkê zatê xwe kirine. Ew kesên ku Xwedê herî zehf ji wan hez dike di nav mumînan de ji gelekî tên hezkirin. Xwedê Teala di Quranê de vêya balê dikişîne li ser hezkirina mumînan ya ji pêxemberên Xwedê re. Ji şeytanê kevirandî xidispêrî me Xwedê. Pêxember ji bo mumînan ji nefsa wan bi xê jî pêştatir e. Mumînên ji bo rizayê Xwedê dêjîn gelek ji hevde hez dikin û ji ber hevde li ber xwe dikevin. Di Quranê de vêya qala pêvandiya wana bi hev re tê kirin. Ji şeytanê kevirandî xidispêrî me Xwedê. Tu ji li gel wanê sive û êvar ji Rebbê xwe re dua dikin, rizayê wî dixwazin, sebir bike. Bi xwastinan xemla jiyana dinyayê çavê xwe ji wan neqetîne. Ji ew ê ku me dilê wî ji me zikirkirinê xafil kiriye, daye li peyê heva û daxwaza xwe û karê wî zêdegaviyê re îtaatê neke. Xwedê nîmetên ji hevdi çêtir dane mirovan. Hezkirina ji Xwedê ya wan kesên dilpakê ha ji wan nîmetan heye hîn bêtir xurt dibe. Her wêya ew fikar dikin ku ji sînorên Xwedê derbas bibin. Xwedê lutfeke mezin dide wan bendeyên xwe yê wan karên qenc dikin. Fîraseteke wisa dide wan êdî ew Rastî û şaşiyê ji hevde derdixin. Xwedê di Quranê de bi vê avayê behsa vê nîmetê daye wan dike. Ji şeytanê kevirandî xidispêrî me Xwedê. Bi rastî wê bi Xwedayê mezin bawer nedikir. Ji bo têrkirina feqîran nedibû pêşîvan. Îdî îro ji bo wî ti dostekî ji dil tune ye. Hezkirina Xwedê.